Radyoya denge gel, denge azadiye. Şinavên nuşiyan radyo denge gelden başkodarên hêja îro 28 Adarê 2025 îmîlî Brükselê saat 12 li Amedê 14. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin destpêk çend ser nûçeyên me. Parêzeran ji bo îmraliyê banga lezgîn li Spîtiyê kirin. Karda nav netewî banga xwe di vevketina aiştî û civaka demokratîk a rêbera pokirin. HPG ragihand êrişên artêşa Tirkiye dagîrker dewam dike. Gecedeki Nevroza Frankfurt'e ve Guherer'in beyana iradeye. Li Cizire fermandar Agit hat birani. Dubareden başkodarên hêjam dest bi berfiriyan û çiyên xwe dikin parêzeran ji bo İmraliye banga lezgin li Spîtiyê kirin. Baroya hukûka sed salê li ser kiryarên li İmraliyê raporek amade kir. Rapor li ser mehên kanûna 2024 çile Sibat û Adara 2025 hatiye amade kirin. Di raporê de serlêdaneke li Spîtiyê hatiye kirin. Di serlêdanê de û hatiye gotin bi biryarên antî hukuk û keyfiya cezên disîplînê hevdîtin têne azden kirin. Parêzerên Büroya hukûka sed salê bahsa biryara Öcalan di du û mafê hêviyê dadgeha mafê mirovan Avrupayê jî dikin û daxwazên xwe û hatînin ziman. Şert û mercên İmralê di nava nediyarkiriyê de û her diçe girantir dibe. Em dixwazin ku hûn demil dest biçin serdana girtika İmraliyê bikin. Ji bo ku mercên li gorî rometa mirovaniyê bên avakirin birêz Abdullah Öcalan û sê girtiyên din dikaribin bi parêzer û malbat û cihana dervere peywendiyan deynin tedbîr berne girtin. Dibe mafê waniyên ragihandin agahî girtinê were mîsoger kirin. Ji bo vê jî divê CPT bi berpirsiyarî tev bigere û hevdanên pêwîst bike. Dengvedana Banka Aiştî û Civaka Demokratîk a Rêbera Polîqada nav neteweyî dewam dike. Dengvedana Banka Aiştî û Civaka Demokratîk a Rêbera Polîqada navneteweyî dewam dike. 201 kesên zanyar, akademisyen û parêzvanên mafên mirovan ku xelatkirên Nobelê Şîrîn Ebadî, Julie Williams, Adolf Perez Escoville û Elfriede Jelinek jî di nav de bi bangeke hevpar piştgirî dan peyama Rêbera Po. Bang bi navê hevildana piştevaniya aştiyê hate ragandin. Xelatkira Nobelê Julie Williams banga hevpar xwend. Banga hevpar wiha ye. Banga Abdullah Öcalan a ji bo aştî û civaka demokratîk ku di 27 Sebata 2025 de hate ragandin ji bo Tirkiye û gelê Kurd bû qonaxeke giring. Ev bang bi armanca bidawîkirina şerê bi dehan salan û vekirina rêyek li ber civakeke demokratîk hat kirin. Ev banga wazî ji bo îstikrar, parastina mafê mirovan û hêsankirina levhatina li Tirkiye û rojhilata navîn derfeteke giring e. Devê hemû alî vê kêliya dîrokî bikarbînin û ji bo aştî û edaleta hemû Tirk û Kurdan bi hev re bixebitin. Di bangê de bersiva PKK ya ji bo Banga Rêbera Po hat destnîşankirin û wiha didome. Bersiva erêniya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ya ji bo Banga Öcalan geşedaneke dilxweş e ku divê hemû alî bi awayekî erênî pêşwazî lê bikin. Tevlîbûna Öcalana pêvajoya aştiyê ji bo serketina pêvajoyê pir giring e. Serbestberdana Öcalan ku piştî zêdetirî 25 salan de zindanê de ye ne tenê mafê hêviyeyên bingehîn diparêze. Di heman demê de wê dilsoziya wî ya ji bo peydakirina hevcehî û mafê civaka Kurd nîşan bide. Di bangê de bang li Tirkiye û aliyên peywendîdar hate kirin ku ji bo aştiyeke mayînde gavên bi biryar bavêjin. Bang wiha didome. Em bang li hemû rewşenbîr, tevger û aktivîstên jinan, hunermend, akademisyen, rojnemevan, parêzer û aktivîstên mafên mirovan û civaka sivîl dikin ku îmzeya xwe bidin daxuyaniyê û piştgiriyê bidin banga me. Divê ev pêvajo bibe sedema avakirina civakeke ku tê de hemû Tirk û Kurd bikaribin di nav aştî, wekevî û azadiyê de bijîn û bi hev re li hêviya pêşerojeke baştir bin. Piştgiriya civaka navneteweyî ji bo pêkanîna vê dîtinê û naskirina bandora veguherîner ku wê aştiyê li Tirkiye û tevayî herêmê bike pir giring e.
HPG گود ایریشن ارتش اترکا داگیر کرد دوام دیگه داخویان ناوندرا گاندون چپمنی HPG وایه ایریشن ارتش اترکا داگیر کرد ابتقامنی قدخکری 25 آذر لهرما شید دلیل آروجاوای زاپی تونلمه لقادا برخودانه یا گیری آمدی دو جرام بتقامنی قدخکری هاتیه بمب باران کرن ایریشن ارتش اترکا داگیر کرد ام بالا فرنشر 26 و 27 آذر لهرما گاره قادن گیری سیسر دریشه گرگشه و گیری کن 6 جرام بالا فرنشر هاتیه بمب باران کرن ایریشن ارتش اترکا داگیر کرد ام چکن گران توپ و ابوسان 26 و 27 آذر لهرما خاکورکی قادم برخودان یم بری زینه شهید شریف لولان گوشینه سینینه کندکولا 62 جاران لهرما گاره قادن دریشه میجه گرگاشه گیره کن گیره زنگیل شهید آمد گاری سرکی گیره رشید 81 جاران لهرما میتینا قادم برخودان ین سر میتینا بشیلی شلازه 33 جاران لهرما شهید دل آروجاوای زاپی قادم برخودان ین گیره بهار گیره آمد یه 342 جاران بگیشتی 518 جاران بچکن گران توپ و ابوسان هاتیه بمب باران کرن siyasetmedar û dîplomatên Avusturyayê gotin divê rêbera Potavî bêberdan û dewleta Tirk ji bo aştiyê gavê bavêje. Siyasetmedar û dîplomatên Avusturyayê derbarê hevdîtin û banga rêbera Podê ji Anefê rakifîn. Serokoma rêberê yê Avusturyayê Heinz Fischer derbarê banga aştî û civaka demokratîk a rêbera Podê vê şîroveyê dike. Birêz Abdullah Öcalan ji bo aştiyê gavek girîng avêt. Pêwîst e hikûmeta Tirk jî bersiva vê yekê bide. Di navbera hikûmeta Tirk û gelê Kurd de bi salan şerek diqewime. Hikûmeta Tirk jî divê bersiveka êrînî bide vê bangê û ji bo aştiyê gavekê bavêje. Parlamentera Partiya Keskan a Viyana Heydî Sekûnez jî vê nirxandinê dike. Ev gava ku Rêzdar Abdullah Öcalan avêt ne tenê girîng e di heman demê de gelekî wêrek e. Gotina em dawî li şerê leşkerî tînin PKK fesih dikin gaveke gelekî mezin e. Lêbelê divir de divê aliyê Tirkiye jî bersivê bide û bi rêz Abdullah Öcalan bilez berde. Heydî Sekûnez îşaret bi bêdengiya Serokdewletê Yekîtiya Ewropa jî kir û got divê Serokdewletên Yekîtiya Ewropa û Ewropa pêşniyara aştiyê ya Rêzdar Abdullah Öcalan bixe rojeva xwe. Naxwe ev hewildan wê bi bandor nebe. Parêzer Clemens Lahner jî ev peyam da. Banga ku bi rêz Abdullah Öcalan kir ji bo aştiyeka mayînda ya Kurd û gelê Tirk hewildaneke cidî ye. Ev yek însiyatîfeke gelekî giring e û em hêvî dikin ku Tirkiye wê vê firsendê bikar bîne û bi tevgera azadiyê ya Kurd re dest bi danûstandinên cidî bike. Yekane riya çareseriyê li hevkirina siyasî û demokratîk e. Siyasetmedara Avusturyayî û pispora polîtikayên derve ewa Ernst Dizident jî vê tespîtê dike. Tirkiye li şûna ku destûra jiyaneka aştiyane bide gelê Kurd polîtikaya zextê didomîne. Tecrita li ser Rêzdar Abdullah Öcalan bêhukûqî û bêedaletî. Bi rêz Abdullah Öcalan demeke dirêj bi rengekî giran tecridkiriye û divê êdî vê berdan. Kurdan gelek caran anî ziman ku ev ji danûstandinan û agirbestê re amade ne. Lêbelê ev yek her tim yek alîma. Tirkiye ticarî bersiv neda û hîn jî ji bo aştiyê gavek şêmber ne avêtiye. Parlamentera Partiya Keskan a Avusturya Bêrîvan Aslan jî destnîşan kir ku divê civaka navnetewayî pêvajoya li Tirkiyê hîn bêhtir kontrol bike û dibêje, divê ev pêvajo ji aliyê aktorê navnetewayî ve jî nêz ve bêşopandin. Dîplomasî divê bingeha vê pêvajoyê be pêvajoyeka xurt a aştiyê ne tenê ji bo Kurdan, ji bo Ewropa û tevahî cihanê jî giring e. Weke siyasetmedar em amade ne bi berpirsyariyên xwe rabin. KCDK bi daxuyaneke bank li gelê Kurd kir ku beşarî Nevroza Frankfurtê bibin daxuyanî bi vî rengî ye. Gelê Kurd Nevroz veguherandiye îrade û li dijî meytîngerî dagirkeriyê têkoşînê dike. Di Nevroza 2025 de herkes bi îrade û nasnameya welatparêzî derdike ve qadên azadiyê rêbera po dixwaze. Azadiya rêbera po weke azadiya xwe dibîne û diqîre. Ji bo vê yekê Nevroza Almanya ku wê li Frankfurtê were pîrozkirin divê herkes tevlî bibe û bike bingê yekîtî û serkeftinê. KCDK bank li jin û ciwanên çar parçeyê an kir ku bi rihê mazlûm û zekiyanan tevlî Nevrozê Frankfurtê bibin. Cejnekî, Kurda bi xweşî û
Belegodarîna jiya di dîroka nêz a gelê Kurd de rojê navbera 21 û 28 adarê hefteya qehremaniyê tê qebûl kirin. 21 mehê roja şehadeta mazlûm Doğan e û 28 mehê yanî îro jî şehadeta şagirtê wî Mazlûm Korkmaz Hegî de. Fermandarê efsanewî yê gerîla Mahsûm Korkmaz sala 1976 biriya Mazlûm Doğan tevgera apoyî nas dike. Pêşengê pêngava dîrokiya Pazeyê Tebaxê di şer li Çayên Gabarê de şehîd bû. Em bi hev re jiyan û lêhengiya fermandarê efsanewî Mahsûm Korkmaz godarî bikin û bi minnetdariyeke mezin em wî bibîrtînin. Sala 1956 li gundê Gulazerê Yo gerçekten ez de bikujînim ha heye. Hêzarok bû di nava malbatê û dewr û berê de qala wêrekiya wî hat kirin. Ew hêşe salî bû malbata wî ji gund bar kir çû li Ferqînê bicih bû. Hêzarok e xwîşka wî jê dipirse ka mezin bibe wê bibe çi? Ew dibêje ez ê bibim fermandarekî mezin. Malbat wî destpêkê dişîne dibistanên dewletê yên şevînî ew jê direve û lênamîne li ser vê bavê wî dibe dibistana seretayî ya Ferqînê. 1970 malbata wî vê carê bar dike diçe Batmanê bicih dibe. Êdî 16 salî ye û bîra her tiştî dibe. Di nava xebatên siyasî de cî digre. Yek ji kadroyên damezrîner û pêşengê PKK Mazlûm Doğan ji bo xurtkirina têkoşîn û rêxistina tevgera Apoyî li Batmanê ye. Bihara wê salê ango 1977 wî nas dike. Heman salê beşdarî nava refên tevgera Apoyî dibe. Payîza 1977 rêber Apo jî diçe Batmanê û bi koma Batmanê re civînekê li dar dixe. Li civînê de ew û Mazlûm Doğan jî amade ne. Dewleta Tirk ya dagirker zilmeke nedîtî malbata wî dike. Sala 1980 pêşî birayê wî Seyfeddîn û paşê xwîşka wî Meryem ji ber zilma dewleta Tirk da wî li jiyana xwanî. Bavê wî Şêxmûz Korkmaz jî li fermandariya artêşa dagirker a li Sêrtê tê qetil kirin. Piştî darbeya cuntaya 12 îlonê tevî komek ji kadroyên PKK berê xwe dide qada rojhilata navî û piştî temamkirina perwerdê Vedigere Kurdistanê. Dema Vedigere Kurdistanê fermandarek e û navê Egîd daniye ser milê xwe. Ew Mahsûm Korkmaz bi nasnav Egîd fermandariyê ji pêngava dîrokiya Pazdê Tebaxa 1984 re dike. Kanûna sala 1985 ji bo beşdarî Kongreya Siyemîn a PKK bibe tevî komeke gerîla ji Gabarê berê xwe dide cûdî. Lêjber ku rênasê wan şehîd dibe neçar dimîne ku careke din vegere herêma Gabarê. 28 adara 1986 dema tevî komeke hevalên xwe ber bi cûdî ve diçe dikeve kemîna hêzên artêşa dewleta Tirk a dagirker û şehîd dibe. Li Cizîrê fermandar Egîd hat bîranên komeliya piştevanê bi malbatên xizmên xwe li dergûşa şaristanê wenda kirine meyader bi boneya çîremîn salvegera şehadeta yek ji kadroyên pêşengên PKK Mazlûm Korkmaz Egîd li navçeya Cizîrê Şirnexê bi merasimeke mezin hat bîranîn. Gelek kes beşdarî bîranînê bûn li eywana bîranînê pankarta em berxwedanê birêxistin dikin her bi azadiyê ve dimeşin hat daliqandin. Bîranîn bir rêzgirtinê dest pê kir piştî nirxandinan jî sinevîzyoneke tekildarî têkoşîna Masûm Korkmaz hat pêşandan. Bîranîn bi nirxandinan bi dawî bûn. Li dijî qayûman Banka Çalakya Lezgin li Konseya Avrupayê hat kirin. Rûştinên 2025 a Kongreya Xwecihî û Herêmî ya Konseya Avrupayê 2025 duh bi dawî bû. Alîkarê hevşaredara Çinarê û endama Kongreya Xwecihî û Herêmî ya Konseya Avrupayê Kader Üzün axivî û qala siyaseta qayûman kir. Üzün polîtikên qayûman weke pêkanîna sîstematîk û keyfiya darazê binav kir û hevban kir. Divê Kongreya me û hemû saziyên Konseya Avrupayê li gorî rêgezên xwe berpirsiyariyê
bigirin serxwe. Her wiha li hemberî van pêkanînan tedbîrên cidî bigirin û gavên berbiçav bavêjin. Li Cinevê piştgirî ji bo berxwedana li Tirkiye hate dayîn li pêşengtiya Yekîtiya Hêzê ya Demokratîk a Ewropayê ADGB li pêşiya Komseriya Bilind a Mafê Mirovan ya Netewên Yekbûyî çalakî hat pêkanîn. Li vir Songül Arslan axiviyê got bi taybet pirsgirêka Kurd ku bi salan e nehatiye çarêserkirin bûye bingeha krîz û kaosên li Tirkiyeyê. Girtina şarêdar û pêkanînên qayyûm xebatên rêveberiyên xwe cihî yên li ser bingeha îradeya demokratîk tên astenkirin. Ev kiryar li dijî rêgezên demokrasî û hukukê ne. Eger em bi hev re tev bigerin em di wê baweriyê de ne ku dewlet wê mecbûr bibe ku ji bo demokrasî û aştiyêga wan bavêje. Pişt re çepemeniya ADGB ya derbarê armanca çalakiyê de hat xwendin. Serokê Federasyona Karkerên Koçbera Swîsrê Alî Örek ji axivê got têkoşîna bi pêşengtiya jin û ciwanan wê mezintir bibe. Em weke kesên aştî û demokrasiyê dixwazin sosyalîst û şoreşger ji bo rêza li hemberî rûmeta mirovaniyê qadan terknakin û em ê têkoşînê mezintir bikin. Rojnameyên Erebî îro zextên Erdogan ên li ser ragihandinê nirxandiye. Rojnameyê Erebî di hejmarê xwe ya vê sibehê de zextên desthilata Tirk ên li ser ragihandinê hevkariya di navbera Îran û Tirkiyeyê de nirxandiye. Rojnameyê El Arab siyaseta Serokkomarê Tirk Recep Tayyip Erdogan li hemberî medyayê wiha nirxandiye. Erdogan medya wekî beşeke ji muxalefetê dibîne ku divê pêdeng ve bike an ji bo xizmeta xwe bikarbîne. Ankara siyaseteke çewsîner li dijî rojnamavan û saziyên ragihandinê dimeşîne. Lewra rojnamavanên serbixwe medyayên dijîtal weke alternatîv bikaranîn. Rojnameyê Întempen Arabiya balkişan ser kêşeyên di navbera Îran û Tirkiyeyê de wiha dibêje. Nakokiyên di navbera her du welatan de êdî tenê bi berjewendiyên siyasî û leşkerî ve namîne. Belkî berfirehtir bûye ku aliyên çandî û neteweyî jî di nava xwe de digire. Ankara hew dide ku bandora xwe li Asyaya navîn û Kavkasyayê xurt bike. Lê Tehran vê yekê ji bo qada xwe ya kevnişopiya jeopolitîk weke xeter dibîne. Tirkiye hew dide keseyetên çandî û rewşenbîrî yên navdar weke Celalettin Rûmî û Nîzamî Gencavî weke beşek ji mîratê Tirkiyeyê nîşan bide. Ev jî hasasiyetên Tehranê derdixe holê û nakokiyan çandî di navbera her du welatan de gurtir dike. İranê bersivda nameya Trump serokê Amerîka Trump di destpêka meha adarê de ji serokê Îranê re nameyek şandibû gotibû eğer İran müzakereyan red bike ew ew ê cezayên din İranê bibire û operasyona leşkerî bide destpêkirin. Wezîrê Karên Derveyê Îranê Abbas Arakçî ji ajansa nûçeyana Îrna re axivî got me bi nameyeke bersivda serokê Amerîka Trump ev bersiva fermî helwesta me ya li hemberî rewşaheyî û gefên Trump eşkere dike. Arakçî got ku wan biriya Sultaniya Umanê name ji Trump re şandiye û gotiye ji ber ku di navbera Îran û Amerîka de têkiliyên dîplomâtîk nînin me biriya Sultaniya Umanê name şandiye ji were. Putin ji bo Ukraynayê pêşniyara rêveberiya demkî kir. Serokdewletê Rusyayê Vladimir Putin daxuyanek da û ji bo Ukraynayê fikreke nû pêşniyar kir û got helbet têkildarî avakena rêveberiyeke demkî ya li Ukraynayê dibin sîwana neteweyên yekbûyî de em dikarin bi Amerîka dewletên Ewropayê re hevkar û dostên xwe re hevdîtine bikin. Her wa Putin got hêzên Rûs di hemû çeperên li Ukraynayê de xwedî înisiyatîfa stratejîk in. Serokê dewleta Rûs ev tê jî li axaftina xwe zêde kir. Gelê Ukraynayê divê bizane ka çi diqewime. Li aliyê din hêzên hewayî ya Ukraynayê radigan ku Rusya di tevaya şevê de bi 163 balafirên bê mirov êriş pêkaniye. Hêzên hewayî diyar kirin ku 89 balafirên bê mirov hatine xistin. 51 jî ji ber hin sedemên elektronîk negihîştin hedefa xwe. Têkildarî 23 balafirên bê mirov ên mayî jî ti daxuyanî nehate dayîn. Belê godan jemen û çê nîrû pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.